Serî de em xêrhatina mîha pala dikin vê derê adil bûn. Em weka nêrînê me em dibînin yanî tiştekî pîroz e. Em li serokê xwe, rêveberê xwe em xwedî derkevin rojeka wisa. Em berxwedana taybet serokê me, rêveberê me Abdullah Ocalan em pîroz dikin. Berxwedaneke rûmî vê tecdîdê vê ewa ser şikenda ser çê dikin yanî şiklekî şiklekî neyî exlaqî ser dimeşînin. Ev rastî li zindana Îmraliyê de yanî heta wê astê yanî ji fikrê wî tirsên her di sê saeta heta meseleyê herezê li ber zindanê jî dibedilînin. Yanî wisa heta vê derecê ji fikrê wî tirsin. Em berxwedana wan pîroz dikin, berxwedana hemî hevala zindanê de Îmraliyê de em pîroz dikin. Û silav û rêzê ê me miletê Şingalê em ji wan re çînin. Îro rojeka a pîroz e. Ev sayîta Xwedê û vî fikrî û vê rêxistina heta roja îro ev 8 salê me derbas bûn, bi sayîta Xwedê û vî fikrî em ê jiyaneka a paristin, fikrekî azad em em jiyanê dikin. 74 ferman li serê miletê Êzidî re hatin, ev rastî ev fikrê bir nebû. Îro em dibînin fikrekî azad e, çi ji aliyê paristinê, çi ji aliyê zanebûnê, çi ji aliyê diplomasî ev hûn ev hevalên vê derê herêkê xwe berpirsyarê dibîne. Bi sayeta Xwedê wî fikrî. Baweriya me jî ji miletê Êzidî heye ev fikrî berdewam bê û azadiya wan ya nêzîk bê em berib sala 2023 çin İttifaqa Lozana pêşawaya û em li keta van şehîda em derkevin. Em hevalê vê derê yek ji we neye ke nedîtî serê 400 500 şehîdî ma li meqbera ma şehîd ketin canê xwe dan. Ev rastî ev dikeve ser îmzayê zemîr û wijdanê her însanekî. İnsaniyê nas bika. İnsan her yekî bila zemîr û wijdanê xwe bihesibîne. Serok jî malbat hebû, hevalê şehîd ketin, î mesela Şingala me şehîd ketin, canê xwe dan, niha ev rexa şehîdên me de şartîne. Wan jî da ku bab hebû, li xatira vî milletê bindest, li xatira vî milletê desthilatdar ser çê dibe, çi ji aliyê Iraqê ve însanek heta roja îro ne Şingalê xwe derdikeve, yani weka mînak bikin bibîn niha heme alî ve lêkolîn ser me heye, plana ser milletê Êzidî meşînin. Her dayikekê, her xwişkekê, her ciwanekê me, her şervanê me ev fikir girtiya. Û me jî baweriyeka mezin me ji milletê xwe heye pêşengiyê bikin. Navê min Nîsan e. Em weka çarê Nîsanê nêzîng bûwa. Em ê dara çînin. Xwedê fikrê serok, weka neş fikrê serok bûm niha nediwiha bûm. Fikrê serok gelek ji me re kir. Weka fikrê wî em elimandin çend tişta hemî berê newiha bû. Me tiştek nizanî niha nekê ji ber fikrê wî em tişta hemî karin û tişta hemî zanin û tiştek bê weka pêşa me em ê li ber xwe sekinin. Em ê rabin ser xwe. Tê me her çandin em gelek kêfxweş in. Gelek kêfa me tê. û em çine weka heflê jî gelek kêfa me tê. Em dayik hemê cirkê spî ber xwe kin û em çine vêk re heflê û destê xwe bidin destekî. Em li bayek bisekin û em çin dora heflê û heflê jî em gelek kêfxweş in wî wextî. Ez Eid Mîlada wî jî pîrozî dikim û gelek em kêfxweş in înşellah isna Allah na gelekî dê ê ji hepsê derkevê û ê dîsa nêv me de Şingalê, axa Şingalê em gelekê kêfxweş bene wî wextî.